Xwîşk û birayên hêja dem baş. Dîsa xwe her em dîroka xwe divegirin. Dîroka me wek kes bin, wek dewlet bin, wek çand bê, her ji me re dibê gencîna. Kenz divê em lê vegerin. Niha jî em ê babetekî jê bijêrin ser kesayetekî me yê Kurd e. Ji êlek û eşîreka me ya Kurd e. Yekî di nav me de bi rengî civakî, bi rengî kevnetorî gelekî navdar e. Awa jê re dibêjin Elîkê Betey. Geleka ji me ev camêr bihîstiye û gelek kesan pesnê xwe jî pê vedaya û gelek caran kes ji me dema ku behsa mêran ya xwe dikin yan behsa kes nadîkin bê ma tu bûyî Elîkê Betey yan ez bûme Elîkê Betey. Îro babetê me ser Elîkê Betê ye. Elîkê Betê kî ye? Destpêkê em wî nas bikin. 1882 de ji dayîk bûye û 1919 de pak rewan ketiye hatiye kuştin. Ji gundê Mizîzexê li gundê Mizîzexê yê Midyadê ji dayik bûye weke me gotî 1882. Navê wî bi xwe Elî Betê Hesen Osman e. Yan ji mala Osmên e. Ji mala Osmên e. Osmên bavkê mala Haco ne weke em zanin. Diya wî Fesla Ferhê Ezîz e. Hevjîna wî Sara Serhên e. Du kurê wîn hebûn Ûsiv û Mihemed Nezîr. Ew bi xwe mala Haco Camêr e, bi taybet Elîkê Betê ji wan e, ji eşîra Alikan e. Eşîra Alikan e, weke em zanin ku eşîra Alika yanî mala Haco bûne mezinê Hevêrkan, kengî bûne mezinê Hevêrkan piştî mala Eliyê Remo. Bûne mezinê Hevêrkan û serwerî li vê eşîre henê kirina û ji xwe Elîkê Betê jî ew jî yek ji weke ji yê mala Haco dibê serokê vê eşîra Hevêrkan sala 1896an de dibê mezinê eşîra Hevêrkan. Eşîra Hevêrka ji xwe wek em zanin navdar e di nav eşîrên me yê Kurd de di Kurdistanê de û herêma wa jî gelek ferah e. Ji bakur em karin bêjin herêma Kerboranê ya Çêlkê Eliyê Remo ya Erebiya û heta Çiyayê Dasikan û wilo heta Goza Cimayê û heta Çiyayê Bagokê gelek deverên fereh Kine bin desthilatdariya xwe de gelek car jê re bijin tora hevîrken. Meseletek gelek giring heye di meseleta Elî Elîkê Betê de. Çawa Elîkê Betê tola amê xwe Hacivê duyemîn hildaya. Weke em zanin rastî di cihê êşê de û di cihê xemgîniyê de ku çawa bavkên me bi vî rengê ha têkiliyê wa bi hevdû re bûn, bi têke bi rengê tolhildanê û bi rengê şera û bi rengê kuştinan. Elîkê Betê 14 salî bû û heş ti tolê nebû, ti heyfê nebû. Got tola Hac Hurênê. Pismamê wî na Çelebî xuyakê ew mezinê êwana bû. Di demekê de çûne bêrima gund. Bêrim paqij dikirin ji avê. Paqij dikirin ji avê. Elîk jî heş xwe kiriye 14 salî hê ciwan e. Qî nav zilama wa de ye. Çelebî dibêje Elîk dibê tu jî peya be nav zilama de xwe bike nav avê de û bêrmê paqij bike. Bêrm weke kehnî weke bîrê ne ne kûr e mîna kehnîkekê golekê ye a av diza. Paqij bike Elîk li xwe nexweş dixê. Lê nexweş tê çawa ez Elîk û ez ev ciwan. Heşxwekirî bû xwe ji hêzdar xort enî ve heşxwekirî bû. Amê min û ji xwe Çelebî jî amê wî naya. Ew jî ji mala Osmê ne. Lê amê birayê bavê Elîk bi xwe ya. Elîk aciz dibê dibê çima dibêjim telîwa biba. Qey Çelebî pê de dixeyidê xwe darê amê xwe. Xwe darine hevdu Hecî Elîk Elîk jî wilo henekî quta dagirtiya û simbêlî wî jî xwertin. Gelekî heş xwe kiriye bi rengê zilamtî, nixwasim zilamtiya me ya berê. Em ya berê ku digot simbêlê we boqin û bejna we hal û dagirtî bijingê ya ew jî xwe li amê xwe dixî vê hev dixin amê xwe digirê û bi her du guhê amê xwe digirê. Ji gotina çîrokan çîrokên me dibêjin divê amê xwe naberdê û guhê wî naberdê heta xûn ber wera tavêjê. Divê amê Çelebî jî qehar dikir ew mêrî here heyfa amê xwe yê hac û hilêna. Wextê ku wilo dibêjê tê nûka pêre pirsek çêdibê. Amê min ê haco çawa hatiye kuştin û çawa ez ê tola wî hilênim. Tê nûka li tola yanî li heyfa amê xwe yê haco digerê. Du reng hene tol hildanê, du reng hene. Em em zanin carna gele cara çîrokên me hingî ku çîrokbêjên me xweş dikin carna reng na jê re peyda dikin. Yek jê dibê di şerê Degşûriya û Hevêrkan de Elîk li tola xwe geraya û çavê xwe li Cemo geran. Cemo kî ya? Dibêjin Cemo, caran dibêjin Cemûlî, caran dibêjin Cemîl, kurt dibêjin di Cemo yan dibêjin Cimo carna dibêj eşîra Dewşûrî ew eşîreka me ya Kurd a û carna jî ji nama Elîk dibêje Elîk dibê Cemo pismamê tê ye jî wî rengî jî. A. Di şer de, di şerê Dewşûriya û di şerê Hevêrkan de çavê xwe li Cemo digerênê û şer dikê, destpêkê kurî Mecîd dibînê. Hene caran dibê kurî Mecîd e, caran dibê kurî Remezan e. Bê kurî Mecîd dibîne destpêkê tivinga xwe tavêjê Mecîd. Guleyekê lê dixê wî dikuje hespetênê xwarê û û didê pey Cemo û Cemo wî nas nake jî. Didê pey Cemo guleyekê li Cemo jî dixê Cemo bi hespê de daleqihê lingekî dibîne rikê wê de û lingê dî dikê digê erdê û tê ser Cemo re disekinê. Cemo dibêje ma tu kî? Dibê ez beranê sor im. Qey navê Beranê Sor qey navdar bûya, di ravê cimo wî nas dikê, dibêne xwe talîkê betê ti heyfa Haco ji min dihilênê. Dibê ez heyfa Haco ji dihilên, dibêje deka nexwe ez xitiyar bûma, ez têra heyfa Haco nakim. Tên çima ku jê dibêje na niha min beriya te kurê te jî kuştiya û niha vazê te jî kujim, hûn her du bine heyfa amê min Haco. û we heyfa wî dihilênê û wî dikujê. Çîrokeka dî heye bi rengekî dî dibê ji xwe me got Haciyê mezin mezinê eşîra Hevêrka bû gelek navdar bû û û gelek di dîrokê de belge jî behs kirin dibê heta carna Tevlî karê netewî jî dibû Haciyê Mezin tevlî şoreşa jî dibû. Tevlî şoreşa jî dibû û cana kirine pirtûkê dîrokê de jî jêdira ji de weka mamosta weka mamosta Kemal Mazhar jî kiriye pirtûka xwe de. Mala Haco dema ku tevlî şoreşên Kurdî bûne dibê Haco ev mêrxasê habû Ke şerê Osmaniya şerê Tirka gelekî dikir lê dibê Cemo dixwest serokatiya eşîrê Seê bike, eşîra Hevêrka bike. Lewra dibê Cemo xwe gihanda Osmaniya û gote Osmaniya ku ez ê ji we re Haco bigirim Cemo ji we re ez ê Haco bigirim, ez ê Haco bikujim û wextê ku ma ez bikujim hûn ê çi dine min? Gomê te kina mezinê eşîra Hevêrka. Ew jî çîrokek dîrokî li pey hev divê ji xwe Haco bi xwe ve û bi kesta xwe ve bazdayî bû ji ber Osmaniyan di çiyayê Bagokê de bû, di şikefta de jiyan dikir. Divê Cemo jî çû gote yê qaîmqamê waliyê. Yê waliyê Sêrtê got ertêşekî bide min bêjin serî bide min ez ê ji we re Haco ez ê bikujim. Dibê seriyek danê de û Cemo jî ew seriyê anî û li newal û çiyayê Bagokê geriha û şikefta geriha zanîbû ku Haco di kîjan şikeftê de ye û dibê Cemo jî bi xwe re Quranek anî û Quraneka nû û pêça û xiste bin cengê xwe de û hate newalê, leşker newalê hişt û derbasî şikeftê bû û û çû derê şikeftê Bakir Haco, Haco doy Êzîdî jî pêre bûn. Haco Girnis pêre bû û Lawîn pêre bûn ê Êzîdî. Wî Bakir Haco got te were mizgînî min wa lêborîna dewleta Osmanî aliyê we derket yanî efû ji we re hatiye. Dibê Haco bawer nekir, Cema Quran xwe re bir bû, Quran derxist bi Quranê sûnd xwar. Belge wilo dibêjin guhdar û temaşevanên hêja. Dibê Quranê sûnd xwar heta ku Haco jê bawer kir dema ku pê re peya bû, pê re peya bû û hatine nemalê û mezan got va hêza leşkeriya Osmaniyaya dibê hemû dora bûne pêç û her sê kes girtin û kuştin û ji xeynî vê yekê jî dibê Cemo xencer derxist û danî ser ser zengelora Haco ji bo wî bigurênê ku Haco jî behsa xinziya wî xiyaneta wî nekir gotê de got erê wela te ez girtim lê wela ne ti mêraniya lê law mo nehalo mêra digurênê moho peza di zengelora digurênê moho mêra di sikurê re digurênê dibê Lewra vêca Cemûd Sikurê re Haco gurand, Hacoyê mezin. Elîkê Betê li vê tolê gereha, li vê heyfê gereha, wextê ku ku amî wî Çelebî gotiye gote ew mêrî here heyfa xwe ji Cemo hilêna, hat li Cemo gereha. Me got niha di şer de hinek bên di şer de kuşt, şerê wa û dewşûrê de. Çîrokeka dî dibê, dibê na Elîkê Betê hate cem jinama xwe ya ya Haco, got jinamê ka ew tivinga amê min? Got jinama wî gotê got lawo û Elîk tê tij tivingekê got Elîk gotê got ew tivinga got newê berdan û bikaranîn û mêranî pê re xuya neke, ew tiving mîna darekê qetek hesin a, ti sûdayî ne. Dibê ew 15 sal û ew tiving pêçiyayî bû, hilandî bû û ji nava îna gotê gotina te ya, tiving anî dayê da. Elîk jî hanî hat xwe ser perwerde kir, paqij kir û siwar kir û vekir û gul bar kir û bi vî rengê ha gule pê peqandin heta xwe fêrî wîna kir, çû li heyfa xwe gera. Li Cemo gera. Cemo gera bihîst ku wê di rê rewerê li herêma Midyadê wê di rê rewerê çû kete pêşiyê de û rûnişt. Meyza ku va 40 siwarî hat û du kes wê li pey wan ana. Elîk Cemo nas dike lê Cemo Elîk nas nakî. Her 40 siwar hat Hesenê Silo Hesenê Heso Hesenê Heso mezinê her 40 siwarî bû li ber destê Cemo bû. Navê Cemo bûbû Cemîl Axa. Osmaniya wê demê navî kiribû Cemîl Axa. Hesenê Heso giha Elîk li ser rê gotî got giha Elîk yanî wilo gotinê xirab jî gotinê her pîso tu li vir çi dikî? Ev xwe Elîk li wa digerê Elîk jî bi şehrezayî çû mese bi aqil meziniyê lê Hese Hesenê Heso tê negihişt. Got 40 pezê min heya û beranekî wa winda bûye el wî beranî digerihim Lê min dî ew beran wê gura xwarî. Hesenê Hese got tu çi dibêjî tolazo tiştek jê tê negihişt û çû. Derbas bû dey nekire wana. Me hêl hêviya Cemo û kurî wî me got dibê kurî Remezan jî heye. Ev beşê duê çîroka jêdera dibêje bi vî rengî Cemo kuştiye. Cemo û Remezan hatin. Dîsa Cemo got a Elîk got kuro tu li bada çi dikey? Got û dîsa lê vegera got wela 40 pezê min heye û biranê wa wenda bûwa el biranê wa geram lê va gura kuştiya. Wextê got wilo got tê gihişt. Cemo têgihişt got ev yanî behsa wiha dike. Got gote kurê xwe Remezan got wî bikuje. Ev li kuştina me digerê. Ramazan jî tivinga xwe derxist, sê gule danîna Elîk, lê li Elîk neket, li kumê Elî ket. Çîrok wilo nibêjin. Ez ê jê dera dawî ji we re bêjim, bê li kumî ket, sê qul kumî ket. Bê kumî kumê Çêlekanî bû. Çêlekanî ke ev ji çi nava dibê ku ji herêma Çêlika bê, Çêlkanî. Ji herêma Çêlika bê ya Mela Elî Remo ya mezin eşîra Erebî ya. Kumê Çêlekanî bû, dibê Xwedê got sê gule li kumî ketin, Elî jî rabû ser xwe di gulayeke mîn de avête Cemo. Xwedê avête Cemo Remezan baz da. Remezan vaz da û Cemoyê gewr da erdê ji hestê ser Cemo re sekinî. Ser Cemo re sekinî û gote Cemo got te vî kiriye te haco çawa gulandiye te gurandiye. Te gurandiye û heta behsa xencerê kir xencera bi jehr jî. Got te xencer jî bi jehr kiribû. Û tola Haco li wê dihêlan û Cemo gurand û kuşt û piştî wê yekê bû mezinê eşîra xwe dîsa û bû navdar di herêmê de û piştî ku Cemo kuşt yê gotinê de Cemîl Axa kuşt yekcar navê wî na bi herêmê ket û navdar bû. Û navdar bû. Elîkê Betê di jiyana xwe de hêjan û hevalekî wê gelekî hezkerê wî ne hebû. Yanî hejê hejêker. Gelek hej hevdû dikirin. Yekî me yê xiristiyanî bû. Siryanî bû. Şemûnê Henê Heydo belkî geleka ji wa bihîstiye jî. Belgeyê dîrokê bêhtir behsa wî û Şemûnê Henê Heydo dikin. Dibê Elîk û Şemonê Henê Heydo navê wa gelekî mêranî derket. Şemonê Henê Heydo mezinê eşîra xwe bû ya Siryaniya Xiristiyana û Elîkê Betê mezinê eşîra Hevêrka bû. Navê wa gelekî bi herêmê ket û Serê xwe ji Osmaniya re netewandin, netewandin û gelek cara serhildan jî ewana bi hêzên xwe dîrok dibê dijî wa pêk tanîn û gelek ceng jî pêk tanîn û bi wa re bi ser diketin, bi wa re bi ser diketin. Lê dibê artêşa mezin carekê bi ser wa de hat Bi xafiltî weke bi kurmanciya me gotî di di gund de di Nizîzexê de girtin û gelek ji yê mala Haco jî girtin. Di nava de Elîkê Betê û di nava de Şemûnê Henê Heydo jî girtin. Girtin birine kûdê, birine zindana Xerpêtê, nêzîkî Elezîzê ye. Zindana Xerpêtê zindaneke gelekî bi stemkariyê navdar bû. Weke Bastêla Ferensî bû. Hingî zehmet bû ev zindaneke bi neerdkî jî bû. 4-5 sala Elîk û Şemûn mane di zindanê de. Lê dibê carekê Şemûn ê nobedar wek vê jî qayît kir, bertîl kir bi di zêra danê de. Di zêr danê de heta ku şevekê rê ji wan re vekirin û xwe ji zindanê xilas kirin. Û û revîn û hatin. Wê êne ku dê, wê êne Midyadê. Wê êne Midyadê, Midyadê me got herêma, lê Mizîzex paytexta Hevêrke bû, paytexta mala Haco bû. Wê werine Midyadê. Di Midyadê de dihatin neqeba Midyadê û wek çîrokvanên min dibêjin û belgeyên me dibêjin jî di neqeba Midyadê de û di neqeba Xerpê de de 300 kîlometr dûr e. Wê bi çi rengî di wa newala besta û çiya û paya wê werin wê zehmetiyê li wê her du dihatin. Her ke xwe xilas kir lê hevalê wayê ku ku xwe bi wa re xilas kir wê hatine girtin dîsa biribûna zindanê. Dibê dema ku Şemûn û Elîk bi rê de dihatin ji xwe hingî derxistina wa li zindanê Rebawa 1913 hebû. 13 hebû. Dibêjê bi rê de dihatin westa hebûn, tî bûbûn, berçî bûbûn. Gelekî li wa dihate xuyakirin gihane şivanekî li herêma Kûrik Medenê, li herêma Kûrik Medenê gihane şivanekî. Ji xwe û di wê demê de jî ka ew çend roj bûn bazday bûn, radyo jî hebûn. Radyoyên Osmaniyan weşandibûn û wela du kesa halon halon bi vî rengî ne yek bi simbêl e simbêl boqa û yek qota gir e û yek halo boz e yek bi vî rengî ya di duwa zindanê bazday û çolana êwa bibînê em ê xelatekê dine wa û werê bêjê me. Dibê li wê herêma niha me gotî kûrik medenê şivanek dîtin got newî şivanî ka gezek nan bide me. Bê dema got şivan li wa meyzan şivan got hûn va çûra çi dikin got ma tu tij me ka gezek nan bide me û em em ê derbas bin. Bê na xuya dikê hûn doyê revîna û hûn ew her du kesê got dewlet li we digerî û xelatek jî li pey we heye. Dirabeyê şivan di cih de qareqolek nêzîk e. Bi bazê çê dibêje qereqolê û tê dibêje govayek hat, leşkerek hat, tifinga wî na pê re ye, hat gova êsîrkê wa bigirê. Dibêje wextê şivan hat û yê yê qereqolê pê re ye, Elîk û Şemûn xwe çep dikirinê de Girtin, tivingayê jê standin, lê meyzanin got va kurd a. Got Elîkê Batê gotî got wela tu kurd î. Nexwe wela min zanî çi bên me serê te. Got rabû her du jî berdan nekuştin got hatin. Riya xwe berdewam kirin Şemûn û Elîk hatin herêma dora Hênê, bajarê Hênê heya yê Licê. Li wê derê liqayî siwarekî bûn, liqayî siwarekî bûn, siwar jî li wa jî mêza, wa jî li siwar mêzan, siwar got xuya kê hûn doyê gelek westa hene û piqeya va şola tên. Ewî jî goman bir got her du kesê got dewleta Osmanî li wa digerin. Lê ê siwar Dema ku ew nas kirin derket kurdperwer, derket qenc. Ku hûn duê lehing in, duê mêrxas in, birine malê li cem xwe firavîneka bi qedr beranek ji wa re guran da wa û êvarê li cem xwe razandin û şiştin û veşiştin û sibihî herekê hespek dane wana û gote wa ku wextê hûn siwara bixwazin nobedara zêrevana Ez ê wa jî bidime we ji bo xatirê we bigihêne herêma Medyanê. Midyadê got, Elî got na, em gelekî spasiya te dikin, tu bi erkê xwe rabûyî, te qencîka mezin me kir besî me ya. Çekê we herekê tivingeke wa jî bi milê wana ve jî û herekê hespekî ji da wana wî camêrî wî siwarî û xatir jê xwestin sipî bi nirxekî herî mezin û her dika berê xwe dana dîsa Bajarê Midyadê û ka gelo herêma Midyadê çiqasî li ku maye û dûr a rastûrê hatin û gihana malên xwe her yekê çûna malê xwe. Di qonaxeka dî de dîsa mixabin dewleta Osmanî Kurdê me Bi kar tanîn dijî hevdû. Dijî hevdû cengek heye dibêjine de şerek heye şerê tinatê. Şerê tinatê tinatê lê şer di neqaba hêza hevêrka bi serokatiya Elîkê re Elîkê Betê û û ya birayê me yê Siryanî Şemûnê Henê Heydo û di neqeba Ehmedê Silêmên de şer çêbûye, ew şer li ku de ye? Li ziyareta bi ser Rîşê re ye. Bi ser Rîşê re ye, dikeve nêzîkî herêma Mihelman de. Li wê dê şerekî herî xirab çêbû. Lê Li deveran ha ziyaretê ya ku me gotî li wê dê Elîkê Betê û Şemonê Henê Heydo bi ser ketin, bi ser ketin di wî şerê Ehmedê Silêmên de lê mixabin dewleta Osmanî çû artêşek anî Arî Ehmedê Silêmên û cenga mezin vê carê li gundê Tinatê çêbû. Gundê Tinatê ew jî navdara niha me got li kîjan Herêmê ya li herêma bi ser Rîşa de ya. Rîşa li wê derê şer çêbû. Di tinatê de xwe artêşa Hevêrka. û ya Siryaniya gelek mezin bû. Elîkê Betê karîbû artêşekê kom bike. Wê artêşa mezin carê ji artêşa Osmanî û ya Ehmedê Silêm kirin û bajarê Tinatê rizgar kirin û standin. Standin û rast û rê berê xwe hatin dana herêma Nisêbînê. Nisêbînê. Nisêbînê em tev zanin li nêzîkî Rojavayê li ser bajarê me yê Qamişlo re ya. Li herêma Nisêbînê li wê derê jî şerekî mezin di neqeba dîsa Elîkê Betê û Şiwa Şemonê Ehmedê Heydo pê re û neqeba Osmaniye de çêdibe ew vêca 1919 haya. 1919 haya. Ew şer çima çêdibe? Wextê go Elîkê Betê û Şemonê Henê Heydo ji cenga Tinatê tên û artêşa buara serkeftî Osmanî şikandine û navê ewlo derdikevê, miletê herêma Nisêbînê diçê pêşiya wa li li herêmekê dibêjinê Newala Kortê. Li Newala Kortê bi tilîliya bi kêfxweşiya pêşwaziya wa dikin û xwe û jin û mêr û milet tev de xwarinê û û hema jin tenûra nên çêdikin, bi sêla çêdikin û xwarinê goşt têne pêşiya wa û artêşa wana û xwarineka wilo bi nirx didine wana. Bi nirx didine wana li wê di dema rûniştî dayîkek tê ser cem kaba Elîkê Betê dirûnê. Û û û dibêje Elîkê Betê min xwe min xwe ez dexîlê Xwedê û te me. Tu min xilas nekî, tu kulan pêk neynî kezeba min şewitiye. Kes alî min nake. Got ev du sal e kurê min di zindana Nisêbînê de ye û ez di û bê guneh û bê sûc e weke niha em bê bi hezara qîz û xortê me bê guneh zindanê Tirkiya de ne ew jî bê guneh e bê sûc e di zindana Osmaniya de ye Li Nisêbînê ya ez dexîlê Xwedê te me tu kurê min xilas kî. Dibê Şem'ûn li vir helwestekê digirê dibêjê Elîk bar gelek giran e. Mesela zindanê û mesela vê yeka ha ez zehmetê dibînim bersivê nede dayikê. Nebêjî de bilanê. Elîk dibêje dayikê dibê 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 ez çavê te me ez ê kurê te rizgar bikim. Sozê didê dayikê. Wextê sozê didê dayikê û soza xwe pêk tîne lê Şemûn jî pê re ya. Şemûn jî pê re, Şemûn jî hevalî û destê wî jî jê nabê. Destpêka wê Elîkê Betê berê xwe didê zindanê, diçê cem yê beriya zindanê diçê cem qayîmqamê Nisêbînê. Qayîmqamê dibêje qayîmqamê Nisêbînê dibê we xortê Kurda we bêgunih kirine zindana da. Çima hûn va xorta digirin? Dibêje va xortek li cem we ya du sal e bêguneh e. Û di zindanê de ye. Hûn çima hal vê sitemkariyê dikin? Wa berda. Yê qayîmqam dibêje ne di destê min de ye. Heta ez bêjime walî. Elî kî dibêje sê roj bi te re mawa yanî muhlet. Sê roj bi te re divê tu vê zindanê vekî û va girtiya berdê. Piştî sê roja dîsa Elîk li Zindanê li li qayîmqam divegerê, qayîmqam dibêje wele biryar nedane min ez nikarim vekim. Dibê tu nikarî, dibê no dibê ew li min vêje. Dirabê Elîk biryarê didê zilamê xwe û didê artêşa xwe û berê xwe didine zindanê û girt yê zêrevanê zindanê, leşkerê zindanê hemû qeyd dikê wa girê didê û wekî dî Tirkiyê jî Zindanê hemûyî divekê û rizgariya wa girtiya hemûa pêk tênê û li vir firmana herî mezin ya Elîkê Betê tê. Firmana herî mezin ya Elîkê Betê tê ji aliyê Esîtana ve, ji aliyê Esîtana ve, ji aliyê Stenbolê ve, navê bû Stenbol, bi artêşeke herî mezin heta bi xelîfê Osmanî tevlî biryarê firmanê dibê. Divê Elîk tune bibê. Divê Elîk tune bibê û firmana mezin tê û artêşa mezin tê ser Elîkê Betê. Elîkê Betê jî Dibêje artêşa xwe û dibêje Şim'ûnê Henê Heydo. Hûn ne bi qasî vê artêşê ne, em ne bi qasî vê artêşê ne, em niha em nikarin şerê bikin. Dibakê artêşa xwe dibê hûn tev camêr in, we xizmet kir, hûn hemû mêr xas in, lê ez niha vê fermanê dime we ku artêş ev bela bibe, em nikarin em nikarin şerê vê dewletê bikin ji ber ku hêz xuya dike gelek mezin e. Vê cevega nemalê xwe û hema çend siwarek mire werê Em herin bikevine çiya de heta demekê kayê çawa bê divê ku îde dewlet lê xwe ji bîrî bike yan guhartin çê bibin em vegerine malê xwe lê Elîk piştî diçê mixabin bi rê de digihê gundekî me yê Kurda. Li wî gundê Kurda dikevine pêşiyê de û mixabin wî dikujin. Wî dikujin yanî piştî ku Elîk li ser destê Osmaniyan nayê kuştin û pakrewan nabê, hezar carî mixabin li ser destê gundiyên me ê navêyna Midhê ya. Midhê. Li wê derê gundî dikevne pêşiyê de dikujin. Lê dîsa em bêjin mixabin pismamê wî yê mala Saroxanê Serhên yê ew jî pismamê mala Haco ne, ew jî Alikan e, ew jî Alikan e. Jê derê me dibêjin destê Saroxênê Serhên tê de hebûn. Saroxanê Serhên destî tê de hebû, ew jî tevlî hêza Osmaniya dibû, ewîna jî dek û pend ji pen ji ben ji Elîk re girê didan heta ku Elîk ew gundî ketine pêşiyê de û li wa qulibtin û ew alîgerê ew gundî alîgirê Osmaniya û mala Saroxên Saroxên Serhên ew jî pismamê mala Haco ne ji wê malbatê ne lewre vêca Wextê ku Elîkê Betê tê kuştin, Kelaşî wî ne dimêne li wê derê. Saroxan demê Kelaşî bina bajêr Saroxan dixwaze Mizîzix bê paytexta wî ne. Heta niha li gundê li gundekî dî bû. Ne Mizîzex bû. Dibê em ê çine Mizîzexê û em ê wî li Mizîzexê veşêrin. Yê emîral, emîrale ka çi efsera ka çi dibînê de qomîtana ka çi ya. Dibê Saroxan jê pê de ev erkê min ev şoxlê min ev neyê te serê te pê naêşê. Wî kelaşê Elîkê Betê wî mêrxasî dibine dîse cem wê bêrma ku Elîk Carê ew nav amê xwe Çelebî pev ketin, li cem wê bêrmê sê dara dideynê li Midyadê ne ne li Mizîzexê vê carê, li Midyadê sê dara pev re dikê yanî dikê sexma û Elîk pê ve daleqênê sê şev û sê roja cendekê Elîk dimênê daleqandî. Cendekê Elîk mê daleqandî ji bo ku Osmanî vê hovîtî haşanî miletê Kurd bikin, kesê ku serê xwe li ber me hildê em halo ev dawiya wa ye, ev dawiya tirs û û bizdandinê bikê dilê gelê Kurd e. Sê şev û sê roja li wê din mê daleqandî, piştre miletî têne Mezîzexê paytexta wî na li gundê wî yê ku jê çêbû dayîk bûyî 1919 wî li wê dê diveşêrin. Çîrokbêjê me dibêjin, dibê dema ku mala Hacî û Hacê duyemîn gelê hêja. Ji xwe Hacê û duyemîn jî temenî bêje bi qasî yê Elîkê Betiya. Em karin bêjin belkî bi çar bi çar pênc heyva Hacî wê di duwê ji Elîkê Betê meztir a. Dibê Hacî wê duwê wê çaxê li Tirbespiyê bû. Bêje kî jê der bêjin no jê dera me û ev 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 çîroka me dibêje hingî Haco li Tirbespiyê bû. Ka bajar hingî ava bû ne ava bû herêma Tirbespiyê bû li wê herêmê bû dibê Haco li wê derê xwest heyfê ji pismamê xwe yê Saroxîn hilênê bi çi rengî bi rengekî xefkekê bi vî rengê ha yekî yekî êzidî got ez ê heyfa Elîkê Betêvî mêrxasê hilênim. Gotê çawa hilênê? Got destê xwe şikand û lingê xwe şikand yanî xwe birîndar kir. Hê ne li Tibespiyê heta giha nêzîkî herêma Midyadê. Wezê wilo kim û ez diçim bêjima Saroxênê Serhên mala hac û hal û aniye serê min û stemkar in û stemkarî li min kirine û min xwe li we girtiye, min li xwe li we girtiye û ez hatime di nav we de jiyan bikim. Dibêje wilo çû gote wan a û di nav me de nav wa de ma û jê bawer kirin, jê bawer kirin û heta demekê sax bû dest û nigê ewna sax bûn bi şevekê bi dizî Saroxan kuşt û tola tola Elîkê Betê hiland û hat vegereha dîsa herêma me ya Tirbespiyê. Hêjan û ev camêrê giring ji dîroka me weke erkekî em em bin nexuyakin ji xwe kesê niha li dîroka me ve girêdayîna bi eşîrê me ve bi herêmê ve me ve bi bajarên me ve dema behsa batin tê xuyakirin ku koka kurdî li wê dî Jiyana tevlî kêmayê û em behs dikin çanda wê çaxê jî. Lê çandeke dîsa tijî mêranî jî bû. Divê ku nerînin hebin, divê ku hestin hebin, kesin hebin, hinek ne qayîl, hinek kêfxweş, lê ev dîroka me ye, kesekî weke Eliyê Batê, Elîkê Batê, mêrxas bûye di cihê mînaka de. Xelkî wî dike mînaka mêrxasiyê. Ev ev tiştê me lev kom kirin, ev mesela me ya ji xwe dîroka û çîroka ser vî kesayetê hêja me jêdere aniye, li gor carna me li civata jî bîstiya lê me ji jêdere aniye. Kemal Mazhar pirtûka Haco ji yên şoreşa Agirî Kemal Mazhar pirtûkeke wî na girîng heye û gotara Rêşad Bêcirmanî Haco û Elîkê Betê Ev ev jî gotareka wî jî heye behs dike çi bi rengê çîrokî û ji xwe me di çîrokê de jî me xalek jî mecbîr kir dema ku Elîkê Betê Cemo dikuje û kurî Remezan Bazê di rê de tê gund jî tê gundê wana jî tê odê jî û destê û derbasî odê dibê çima bihate bîra me ji ber xwedê me behsa çîrokê kir. Derbasî odê dibê beriya derbas bê her du destê xwe dên ser deriyê odê dimîne ku ew her 40 sualê ku me behs kirî bi Hesenê Heso serokatiya wî wê xwarinê dixwin. Dibêje Elîkê Betê bê silav gote we de bixwin lê ecelê we hatiya. Wê Hesenê Heso dîsa gotê hey pîsê pîs xwe ev zilamî ji te tê. Ku gote wana ku bixwin rizqê we ye xilas bikin lê talî ecelê we dawiya we hatiya. Dibê wilî hijn û xwarina xwe xwarin lê ku ko tivingê we hemûa kom kir çîrok dibêjê belkî bi guhê mo nekevê jî belkî hineka xweş kiribê çi bi rengî hemû lev kom kirin û dibêjê şelîd anîn Hemû peve girêdan û mazot kirin bi her 40 peve re şewitandin. Piştî şewitandin jî dibê şiştin jî û hestûkê ya nûka kom kirin. Kom kirin. Û dibê wextê go Cemo jî kuştî serî kire xurcezînê de anî ji nama xwe re. Anî ji nama xwe re go ji namayî hêst rêzwa barandin ser hacwê yekemîn ê go Ew vî Cemoyê kuştibû û dibêje go kurîm yanî birazî kurîm çima te kuşt dibê evê halo şayîstî hêjayî vê çarnûs vê mesirê na dibê serî ji xurceyîne dixist û lingê xwe lê xist û xendira û guhan bidina sa bila sa wa bilîzin bila sa wa bilîzin û dibê ji xwe wextê go Cemo jî hacoyê yekemîn kuştî dibê ciya Cemo jî giriya Giriya got Cemo gotî got çima tu digirî got ez ne ser haco ez ser te digirîm got te heyfeka dirêj kirin qaba me û mala haco da û nevzarê wa da û ez zanim wê serê te de bişkê yanî ev jî wilo tê de hebû. Jêderê me yê sisiyê Elîkê Betê mêrxasê dema xwe bû. Welat Ehmê wî nivîsandiye. Bi erebî nivîsandiye lê min kire bi kurdî. Elîkê Betê mêrxasê dema xwe bû. Welat Ehmed. Û Cemalê dengbêjê kurd ê hêja yê ku hema va çîroka û va tişta ya ji me re dibêjê me li wî jî guhdar kir vîdyoya wî na jî Cemalê dengbêj ewî jî çîroka Elîkê Betê û Şemûnê Henê Heydo gotiye me li wî jî guhdar kiriye û mamosteyê hêja Konê Reş lêkolînvanê me yê kulturnas ewî jî ji stêrkên welatên qedexe. Pirtûk çêkiriye û tê de behsa Elîkê Betê û Mala Haco dike û ji xwe bi dawî ev vîdeoya min ji ber xatirê çavê mamoste hêja Elî Kolo çêkir dengê ku ji min xwestî û ji ber ku ez gelek pê kêfxweş dibim ku vê kevnetora me dişopênê û vê dîroka me derdixê dema ji min xwest min ev daxwaziya wî Pêk anî ji ber ku karê wî di cihê spasiyê de ya. Ez birayê we yê Kurd, bira dostê Mîtanî û dema we bimênê xweş û ji xwe bi demeka ku biratiya netewa Kurd bê, nakokî nemênin, şêweyê paşketî nemênê, hemû serhildan bin, hemû serfirazî bê hemû û pêşketin û zanistî û azadiya me ya Kurdî bê. Dema we mênê xweş.